Em şoyê jinikî kampa Mexmûr. Em bêjin ev tecrîda ser serokatî. Em şehmizar dikîn, roraşe dikîn. Li bi hemberê şehîda bejna xwe tawênîn. Ew însanî nuh di çepera de belkî miya sal e veçe biçe heyva çare li ber xwe did. Em silav dikîn. Lazim e em miletê Kurd Gotinek heye dibêje tu av sekinî dijminî ma nasekinit. Lazim e em ji li hemberî wi dijmin em tekoşînê bikîn. Em rêya azadî bênî ji xwe re. Hege em tekoşîn nekîn li bi hemberî zulme, li bi hemberî tehdayê em jî tên sûcbarkirin. Em jî tê cizakirin tê de. Lazim e em li bi hemberî zilme em ravê serhildana li hemî cahan, li hemî Kurdistanan, li her çar parçeyê Kurdistanê li kî cihî hevitin, navê Kurdîn hê lêvitin, navê azadî lê hevitin, dijmin nalid wi derê xweşî ji xwe re bivînitin. Di riya serokatiya me re, di riya şehîdên me re, di riya tekoşîna me re dixwazin em miletê Kurd em tune bivîn. Lê em tune nabîn. Ji tunehî em ê niha hezaran însan, sed hezaran însan ravên serhildane. Lazim e em li hemî cihan li bi hemberî zilme serê xwe hildin. Tekoşîn bikîn û berxwedanê bikîn. Serokatiya me dibêjit. Hegî şerê xwe re, hegî hebûna xwe re tu nav xwe re bî, tu tune bibî. Kes havalî te namînitin. Di hemî mila de lazim e em ji li hemberî zilmê tekoşînê bikîn. Em xwe revîn. Em tekoşîna xwe revîn. Em şehîdê xwe revîn. Em gerîlên xwe revîn. Em miletê Kurd bivîn yek. Ha çar parçeyê Kurdistan e. Heta kengî em ê bê parçekirin? Heta kengî bê me tunekirin? Heta kengî em ê bê perçiqandin? Lazim e em ji ravên serhildana. Ji xwe berxwedan heye, tekoşîn heye. Bes ku hin mila de kêm bitin. Lazim e ew însanî kêm sererast bibitin. Ravin karek bikin û karek wesa bikin. Ji azadî zêdetir pêşiya me nîn. Lazim e yan azadî yan azadî. Azadiya serokatî. Ji xwe ji bo me gelek muhim e. Çimkû serokatî ev ronahiyê da pêşiya me. Însanî di xewa ji xewa tarê de xew hişar kiriye. Însanî nezan zana kiriye. Însanî bêguh bi guh kiriye. Însanî bêçev çev kiriye. Ew însan niha li ser rêya serokatiya me dimeşitin û li ser rêya şehîdên me dimeşitin. Heta dawî jî tê bimeşin. Heta dawiya tekoşînê em ê bimeşîn înşallah serkeftin bitin. Cayê dî ez ev komploya li ser serokatî hatî kirin ez şehmizare dikim. Lazim e em li her çar parçeyê Kurdistanê em serokatiya xwe xweyî derbikevîn. Eger em serokatiya xwe xweyî derbikevin em xwe xweyî derdikevîn, em şehîdên xwe xweyî derdikevîn, em şervanên xwe xweyî derdikevîn. Çi qat tu berxwedanê bikî ha qeder tu nêzîkî serhildanê nêzîkî azadî dibî. Lazim e em li hemî cihan li hemî deran mesela ne însan ele biçe ti şêr. Însanî dua gîcê bit, însanî alîkarî gîcê bit, însanî gîrev gîcê bit, însanî her însanek destê xwe fi azmanê xwe fi hereketa xwe dikare mesela tiştek ji vê berxwedanê re bikitin, ji vê örgîtê re bikitin, ji xwe re bikitin. Ne mesela em bêjin ser navê hino bê dikirin, ser navê xwe bê dikirin. Mesela em bêjin çiqa em berxwedanê bikî we qedar em nêzîkî ser serkeftinê dibîn. Silavên xwe ji serokatî re tenê ji navbeyna çar dîwaran de. Em ji gerîlayên serê çiyan ewên qehreman ewên çeperan de bê nan û bê av û li ber xwe din micadele dikin. Em wan ji silav dikin, çavê wan maçî dikin. Em dibêjin ev tecrîta ser serekî me em şermezar dikin, em ne'elete lê diênîn. Ev 24 sal e serekî me navbeyna çar dîwaran de zîndan kirîne. Em nizanin mesela ev dibêjin Ev dewletên navnetewî, evîn demokras, evîn bijin em aştîxwaz în. Ku aştiya wan mal kî derê, ew demokrasiya wan kî derê? Bila. Yanî serekê me pişkî demokras e, pişkî oştî dixwazit, pişkî birotî dixwazit. Serekê me kîn çor nobêne çor dîwaran de eva 24 sal e. Em dixwazin serekê me azad bikin. Em dixwazin em bangazê me ji hemî însanî demokras re heye. Serekê me azad bikin, serekê me yanî vê tecrîdê ser rakin. Malbat vê re gerişmîş bibin yanî ew jî biçin hevdîtin vê re bikin, ebê qotê û hevdîtin vê re bikin. Yanî her tişkê em jî bizonî. Em bijin tenduristiya çawa ne, çi ew dî rewşa wê çawa ne, em hiske em yanî dixwazin em rewşa wê bizonîn. Vê tecrîdê em yanî em dibêjin bila ev tecrîda rovitin bas e. 24 sal e bas e. Bilo kurdî şeref î nomîs î bilo î bilo robin bilo serê xwe rokin bilo hemberî vê tecrîdê qevîl nekin bilo robin ser xwe bilo em bêjin em hemî yanî ji vê tecrîdê re em mevdî ne. Em vê tiştê ser serekê xwe qevîl nakin. Em dixwazin serekê me bid berdon, serekê me bid ozadkirin. Em vê dixwazin. Em dibêjin ev heqasê yanî ev çalakiyên tên kirin, ev îmzo tên komkirin. Em dibêjin ev heqas têra naketin yanî ji serek re. Em dibêjin bilo hêj yanî ev tiştên nîş çêbibin yanî tiştên Birotî çêbivet, wekhevî çêbivetin, em destê xwe dirêjê demokrasiyê bikîn. Yo dîş em dixwazîn ev kurdîn me hemî em kurd yanî kurd hemî bibin yekî mesela bibin êk bibin yanî destê xwe bidin yek birotî bikin yanî bixwazin wekhevî yanî ew dî bikin ev kurdî Îroq e boşûr evî Î rojhelot, î rojavo hemî destê xwe bin yek bin tifoq heta ev Kurdistane çê bivitin. Kurdistan qolohî çê novitin. Hege em ne tifoq vîn, em destê xwe nedîn yek, em waro yanî em holîkorî nedîn gêrîlo. Em biro em yanî ew dî nekîn, em destê xwe nedîn wan, em holîkorî nedîn wan, ew tinê neşin ti bikin. Ne ew şên bê me ti bikin, ne em şên bê wan ti bikin. Vit vey re ev tişta çê bivitin.